Bismillahirrahmanirrahim. Ji subhê heta tavê zikrê bike, ji bo ku hec û umre yek kes bike. Serê sibê û nimêja ji nava nimêjê ya heta ranizê heta tavê heta tavê xwe zikr dike. Ji heta Resulullah dike sallallahu aleyhi ve sellem ji bo hec û umrekî kes bike. Yani xêra hec û umrekî gotiye. Spas û tê. Ew zikrê meşhûr heta tavê. Heçî ku me gotî bi dil guh didê ew e heqiya te emanê me dî. Şêx Mehtan re got dilê xwe goya dilê dilê xwe. Ew e heqiya goya te ev e. Emanê me dê pişte tê nedê. Yani lemriya ew berneda. Kelamek selîse bicî da bike ew e êcwar pê te xariş dike. Ve kelamek xweş e xweşik da bike ezber bike. Ew a ji wer pê te xariş dike. Ev te ji heriyê derxe çamûrê derxe ev e. Xelas. Xelîlê ku ev te bidaet nebû welê ew bi fermana exê xwe bû. Xelîl ji xwe re dibêje. Xelîlê ku ev şekil malê wî tune bû yani nikaribû çikî wan saz bike welê ew bi fermana exê xwe ew bi yani bi emrê birakê xwe di mekekî jêr bo bike kitapxwe çêke min çêkir. Yani esas ez ne ehl bûm ama yani birakê got bike min jî kir. Dilsêla Du sê lafzî gotin ji bo zarowan ku xwe pê vedin ew ji xer basiyar. Sê lafza gote ji bo zaroka ji bo ku xwe pê vedin yan ji xwe jê xelas bikin ji xerbazîya. Xerbazî oyînkî ye alî sêrtê wan heye. He? Ji lîstikê girîtû beradayî. Xerbazî yanî lîstika kera. Kînayetê ji leystika xusûsî ye, sûretê wê wiha ye. Du zarok berê xwe didin hev, destê xwe datînin ser çokê xwe, yek ji wan bi serê benekî digire yek. Yekî diş xeylê wan bi serê benekî dê digire, li dora wan diçe tê. Zarok tên ku xwe çenkin ser pişta wan û siwar bin. Ev ê ku bi serê ben girtiye bi çîna diçe wan hîna. Hîna diçe wan bi qasî dirêjiya ben. Wan xeya heta ben. Qasî dirêjiya ben. Hîna wî li kî keve ew dikeve ciyê yekî ji her duwan. Wanê ku difrûştine. Eger yek xwe çenke û we siwar be wê siwar bimîne heta xweyê ben yekê esîr bike. Ev ê ku bi ser bi serê ben girtiye jê re dibêjin xerbende. Navê vê leystikê bi erebî tedbîc e. Kî fehm kir? Cem me tune vê leystikê. Ewî navê lê danî Nehcul Enam welêkîn ku pê muntefi bin ewam. Navê daniye rêya însana, enam însan. Ama ji bo ku esas ewam pê fayde bistî. Ewam yani însanê ê ku ne pir zanan e, ê dibêj ku zaten zanin ya jî her kes jê fayde bistî. Eya wa ezêzul fesadu heda hemdê Xwedê ke elama heda. Dibe me re xelî tabî ser xwe dibêje. Eya wa ezêzul fesadu heda ya wa ezê xwey fesad û xwey heda hemdê Xwedê ke hemda Xweda bikir elama heda ser te hidayet kiriye. İlahî digel me bi lutfa xwe kî hecî ku sewaba muyesser kî. Ya Rabbî tu me bi lutfa xwe me ra bikî tiştê ku rast e ji me ra muyesser bikî. Fêm dikin? Me nespêrî nefsa me yê bed'emel, me nespêrî nefsa me ya pîs emel. Bed bi farsî mana pîs e. Ew e yê me waqe dikin der zebel. Ewa me dixe hundirê zileta, hundirê şewitandina. Der jî ew jî farsî mana pî tê de. Çiqa ku dimînin di qeyda heya, digel me ew ê ke ku eynê necat. Çiqa bi ser heyatê man di qeyda heyatê em sax man, digel me ew ê ke ku eynê yanî me û nefsa me bike xelasî. Ke eynê necat, eynê xelasî me xelas bike. Nebî pêşî destê xwe me rûsiya, nizanin em ê dê çi bêjin eşa. Nebî pêşî xwe pişt destê xwe me rûsiya yanî me yê rûreş nebe ba xwe. Rûreş me nebe ba xwe, rûreş. Nizanin em ê dê çi bêjin eşa, em ê wê çaxê wextê em rûreş hatin cem Xweda. Me li gora em ê Xweda. Bijîn. Ne were em ê ji Xweda re bêjin çi? Yewmil qiyame me dil şad bike, di roja qiyameta me dil xweş bike, di yumna Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem me derbas bike, di rastê Muhammed de, di bereketa wî de me derbas bike. Gelek hêvîkarê liqaya te yîn, gelek hêvîkarê ku em liqayê te bibin, me bê behr û muflis neke, bende yîn. Me bê par û muflis neke. Muflis jî îflas kiriye, tiştî wî tune ye. Bende yîn, Em kole ne, ebd in. Temam. Me bê behr û muflis nekî, me bê behr û me bê par û îflas neke, çunkî em bende ne, ebê ebdê te ne. Mewûda û bavê hemî mu'mîna digel ê ku bû me bibêje dua me û dê û bavê mu'mîna û ê ku me re dua dikin. Rebbi Alemîn rehma xwe sîda bike. Efûkî îlahî bi sidq û sefa bibî cennetê tazê û sefa. Wan efû bikî bi sidq û bi rastî û bi sefa û bi qencî û bibî cennetê tavê Resûlullah sallallahu teala aleyhi ve alîhî ve sellem. Qediya. Rebbi Alemî rehma xwe lê bike, cî bike cennet, dereca wî daha pêş bibe înşallah û em ehlê cennetê Rabbî xizmetê bike, bike kitabî pîroz rehma xwe. Tamam. İnşallah cami dest çikin. Tune bu.